Kîjan fîlm di vîzyonê de ne em bi hev re temaşe bikin. I have the best weekend ever planned. James Franco's having a giant party. This place is beautiful, man. This place is like a piece of me. Heta vê derê bûyerek tirsnak Los Angeles serobino dike. Come inside you. Yeah. Boom. Thanks, James Franco. Have you seen Michael Cera tonight? Ev fîlm behsa şeş hevalên ku piştî vê bûyerê di malekê de mehsûr dibin dike. So hot. Ji ber ku xwarina wan kêm dibe bi hevdû dikevin û ji hev diqetin. Lê belê piştî vê qetandinê fêhm dikin ku dostaniya rast çi ye. Der er vist noget galt her. Lukas? Kigger du lige ind et øjeblik? Şerê rûmetê. Ev fîlm jî qala asîstanekî zarokîstanê ku ji aliyê zarokekî biçûk ve tê sûcdarkirin dike. Måske er det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Nå, hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Çîroka fîlm temaşevanan dixe qisawetê. Matt Mikkelsen jî di rola asîstan de dilîze. Gjort noget, det er dem, der er blevet syge i hovedet. Smut hjem med dig. Kan du så ikke hilse ham og sige, at han ikke skal handle her mere, og han skal heller ikke blive dig om det? Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas. Hele byen står og hører på dig. Roniya çavê min, ciwanê bi navê me hezkerekî sînemayê bû. Dixwest fîlmekî bikişîne lê belê ji ber nexweşiya çavê xwe nikare çêke. 40 roj jî çavên wî pêçandî radize. Ev rewşî ji bo wî weke çîleyekê ye. Işığa fazla bakma kör olursun derler ya. Keşke dinleseymişim. Belê bînerên hêja fîlmên ku ketin vîzyonê jî ev bûn. Bi rastî fîlmên gelekî xweş vê heftê jî di vîzyonê de bû û îro roja îniyê yê dengê sibê li vê derê diqede temaşevanên hêja. Lê belê sibê dawiya heftê de dîsa ez ê bi we re bim û heta sibê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.